Nimêjê xwe bikin û berî silavê jî em hevala hemûkê daweyî deqîqek rêzgirtin dikin li ser ruhê tevayî şehîda. Kerem kin. Şehîd rênasê tekoşîna me ne. Kerem kin. Şehîd namêrin, şehîd namêrin. Hevalên hêja, amadebûyên bi rûmet, dayikên me, ciwanên me, rûspiyên me, Her kesekî ku îro li vî cihê pîroz hadir bûbê, em bi xêrhatina we dikin yek bi yek, em dibêjin hûn ser sera û ser çava hatin. Hevalên hêja, miletê me yî bi rûmet, weke hûn jî dizanin, Ne îro û doh û bi salaya her ji fermana yekê heta roja îro dewleta Tirk e dagîrker û li serdemê Osmaniya û heta roja îro heger çend cara hewl dayne ku vê civakê Ji aliyê pêşengên wê ve, ji aliyê qehremanên wê ve, ji aliyê çand û baweriya wê ve, ji aliyê welatê wê û axa wê ve ji hemû aliyan ve xwestiye tune bike û qir bike. Em ji vî tiştî ne dûr in. Dayikên me yên temen mezin û rûspiyên me yên emir mezin û gelek cara li Şêxxweşka li Salpo Serhatiya jî behsa vê yekê ji me re kirîne. Heger xelkeke dibêje tiştekî we weke belge nehatiye nivîsandin yan jî nîne, lê li dilê me de ke çawa gotineke ma şingalî heye dibêje, Dil dostê xwe nas dike çav jî dijminê xwe. Em ji vî tiştî ne dûr in. Gelek pêşeng û qehremanên ku li destpêka fermana sisê tebaxa sala 2014 Dîsa heger ew DAIŞ'ê hovane berê xwe daye Şingalê, komkujî, cînosayd, girtina keça, serjêkirina zaroka û bi her tiştê ku di dîroka mirovatiyê de çê nebûyî li serê vî miletî de dane meşandin û dane çêkirin, me dît ku kî serpireştiya wê dikir. Dewleta Tirk bû dîsa û hevalbendên wê yên weke PDK û xêra PDK em ji van tişta ne dûr in û em van tişta dibînin. Lê ew jî dizanin û her kes dizane îradeya gelê Êzidî ji van tişta mestir e, ji fermana mestir e, ji qetil'ama mestir e, ji komkujiya mestir e. Û bi taybetî jî vê cara taliyeke me weke xelkê Şingalê ev ferman Bi ser me de hatî û me jiyan kirî. Îro jî berdewamiya wê fermanê heke pêşeng û qehremanên weke van hevalên me yên şehîd hî jî em didin. Bedîlên giran em ê bidin, pêşenge em ê bidin, qehremane em ê bidin lê em dev ji vê dozê bernadin, em ê hertim li ser vê xetê bimeşin. Tiştek li pêşiya me ye. Tiştê ku me bigihîne azadiya me, serxwebûna me, serfiraziya me, welatrizgariya me, îradeya me, hêza me, em ê jî li ser wê xetê bimeşin heta ku em dest xwe veneynin. Hevalên hêja, hûn jî dizanin şeş hevalên me di encamê êrîşeke Tirka, Êrîşeke dewleta Tirk a dagirker û bi hevalbendên wê yên weke Partî Demokratî Kurdistan, pdk, heger gihiştin asta şehadetê. Em îro li vê derê sersaxiyê ji wan malbata re dixwazin û em sersaxiyê ji serokatî re dixwazin û em sersaxiyê ji hemû civaka Êzidî re dixwazin her qehreman û pêşengekî me Gel ser axa Şingalê şehîd bûbê, ji bo vî miletî, ji bo vê xakê canê xwe kiribe qurban. Em evên vê derê hemû jî wan qehremana, wan pêşenga, wan cangoriya dibînin ji mala xwe. Careke dî min dibêjin, bila serê we sax bê, bila serê civaka Êzidî sax bê. Em bi bedîlekê û du bedîla rast e giran in, rast e bi îş in, lê çend em bedîlên giran bidin hêza me. Û kîna me li hemberî dijmin bi hêztir be û bi qewet be. Careke dî em dibêjin hûn hemû bi xêr hatin ser sera û ser çave hatin. Em ê derbasî bernameyê xwe yê taybet hevalên me yên ku biaxivin em ê derbasî wî bernameyê bin. Zanî em serî de spasiya we dikin ke we ev derfet da me em karibe nêrînê xwe bînine ziman. Bi rastî jî em di serî de di şexsê her şeş hevalên me yên şehîd de hemû şehîdên Êzîdxanê û 74 fermana bîr tînin, beşna xwe bi rêzdarî di ber de tewînin. Em karin bêjin di esmanê di Iraqê de her roj em bêjin xortên vê civakê, xortên vê Iraqê em karin bêjin bi destê Tirka, bi balafirên Tirka têne şehîdxistin. Yanî ji ber wê jî me tu hilwestî Iraqê himber van êrîşan nedî. Ji ber wê jî em bêjin em wek civaka Êzdî çawa 74 fermana hewl dane Êzdiya tune bikin, nikarîbûne tune bikin. Em ê dîsa wek civaka Êzdî em ê li ber xwe bidin, em ê em bêjin rêya egît û xweşmêrên vê civakê, zarokên vê civakê ruhê xwe, canê xwe li ber vê civakê de dayîn. Em ê rêya wan bernedin, em ê xewnên wan ên avakirina a Şingalekî xweser û Êzîdxanê bibine sera, em jî soza xwe ji wan şehîdan re jî didin. Heta dilopa xwîna me ya dawî jî em ê pê tol hildana a wan şehîda bin, em ê pê xewn û xeyalê wan şehîda bin û xewn û xeyalê wan hevalê şehîd jî bibene ser. Serî de em van şehîdê xwe bi bîr tînin, em sersaxê ji malbatê di wan re dixwazin. Bê firq û cidayî yanî te dê yekî ereb bû, pênc êzîdî, her şeş şehîd bûn bê firq û cidayî em sersaxê ji malbatê di wan re dixwazin. Rastî jî ev dewleta hovane, dewleta Tirk her carekeke gotin wela minasiba nêzîkî sal vegere yan fermanê dibe yan nêzîkî sal rizgarkirina Şingalê dibe. Lazim e meselen pîlaneke xwe dayînê, lazim e derekê ew bike ji ber ke milet çavtirsayî bibe û mixabin miletê me jî heta dinyayê jî xwe nas nake. Rastî jî van şehîda em gelekê jî em îşan bes em bi şehîdê xwe ser bilind in. Em bi şehîda kêm nabin. Em dijin nêzîkî rizgarkirina Şingalê dibe. Ji ber pîroziya rizgarkirina Şingalê jî em dijine şehîdê xwe hizreta wan bû bibînin roja rizgarkirina Şingalê hefla Şingalê bibînin. Lê mixabin negeştine wê rojê. Em dijin bilanekê dilê şehîdên me di rehet bin serketin her ya me ye. Em ê her bi ser bikevin dijmin çi bike jî pîlanê dijmin çi bikin jî çend torit xwe bavîjin em gavê paş de navîjin em dibîjin şehîdên me sonda me ne şehîdên me soza me ne. Ew ajanê bibiye ajanê ser zarokê vî miletî ser zarwê Êzîdiya em dibîjin ew xêrê nabînê û heta em saxin jî em ê li pî dawa van şehîda bin li pî soza van şehîda bin serketin here a me ye serketina me ye çi dibe bila bibêjî em gavê paş de navîj. Mesûlê Xwedê êrîşê têne ser Şingalê em wekû em dibîjin em dizaneke planeke navdewletî bû. Berê mixabin ma ne minêka me bû ma teqrîb 50,000 esker hebû da 12,000 pêşmerge me hebû hemû Şingal çor kir û Şingal dijminekî hovanî wehşî weke nîzameke xaba êrîş kire ser Şingal weke consayekê zarokê xelkê kuştin keçê xelkê birên mala alimê taran kirin wêran kirin ne minêka me bû ev tişt bide serê Şingal û kesî piştevanî ji me nekir. Adî vê pişîngê bengo belkî hêzek heye, hêzeka edaletê dinyayê, insaniyetek heye. Piştî 1014 meha heşt em bawer nakin heka xwedan wijdanek insanê ew hêza ke digotin hêza parastina insaniye em nû baweriya me lazim e bi kesî neyê. Baweriya me bi me tê, bi zarokê Şingal tê, van hêza tê, parastina xwe bikin. Piştevaniyê me neçûne deriyê kesî me neçû mala kesî wêran nekiriye, me talan nekiriye, me zarê kesî di ber dîwaran nehêlayne. Em ê heretî şopa van şehîda bin û heta em xewn û xeyalê wan em bi cî neynin. Em wekû em xwedan heq in ma tiştî kesî ne bê. Bes me dê wekû her însanekî ser axa xwe ser erdê xwe em jiyana xwe bi rê ve bikin wekû bi însan.